Belê dagirkirina Heşda Şabî li her deverekê dinyayê ji hêla Kurdan bi nerazîbûnan hate nîşandan û niha li vê derê jî wek her Kurdên çar perçeyên Kurdistanê, Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî li baregeha MNKS'a li Stenbolê hatin ba ev û vê rewşê gotûbêj dikin niha. Ji ber ku Heşda Şabî tenê Tenê ne li ser Kerkûkê êdî giyaştiye sînorên Rojavayê Kurdistanê jî û li wê derê li ser Şingalê metirsiyê dirûst dike, li ser Rebiya û li ser her wiha Rojavayê Kurdistanê metirsiya xwe berdewam e. Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî li vê derê hatine ba hev û ew reş rewş dinirxînin. Ji kerema xwe kameramanê min Şîrîn wê ev dîmen nîşanî we bide. Ez ê jî biçim ba endamê rêvebirê ENKS'ê û berdevkê wî di nav opozisyona Sûrî de em ê ji wan bipirsin. Keko eger tu bê zehmet bikarî ser piyan de. Kek Fuad Elîko li vê derê de em ê ji wan bipirsin ka bê boçî ev çalakî li dar xistine û ê pirsên me bersivînin. Keko mebesta we ya vê kombûnê çi ye? Ev kombûn yanî wilo yanî em dixwazin dengê xwe bigihînin miletê xwe. Em wek ENKS'ê piştgiriya Herêma Kurdistanê dikin û ev êrîşa Heşda Şîî, ez nabêjim a Şe'bî, Heşda Şîî li ser Kurdistanê û karê kirêtî gihat kirin û netîca wê redda li ser referandomê gi miletê me xwest. Dengê xwe bigihîne ji bo mafê xwe yanî û ji ber vê yekê jî divê miletê Kurd li her cihekî ji cîhanê van şermezaya a pêk bînin yanî. Duh Îtlafa Sûrî jî li ser vê yekê daxuyaniyek dabû û nerazîbûn ew jî nîşan da. Hûn vê yekê têr dibînin çawa dinirxînin? Belê yanî li gor îtîlafê em dibînin gavek baş bû yanî ji ber îtîlaf dizane yanî xetera wê ew ê ne ser Kurdistanê tenê be xetera wê ew ê li ser Sûrî jî be. Em zanin yanî Herêma Kurdistanê bûbû wek Seddekî li pêşiya gihiştina Heşda Şîî bi sînorê Sûrî ve û Tîlaf dizane şoreş Herêma Kurdistanê ji roja roj de li kêleka şoreşa Sûrî sekinî û belkî ev yek ji wê qelinê sekinandinê datîne û gelek cara jî Beşar Esed xwest Serok her Şamê neçû û got ez narim cem ew kesê miletê xwe kuştin dide. Fe îtîlaf ew jî bi wê xeterê dihise ku têvedana Herêma Kurdistanê qelsiyek mezin ji wan re û ew hîlala şîî a ku Îran ji pênc sala de ser kar dike, Dihise pêk hat di vî şerê Heşda Şîî êrîşa wê li ser Herêma Kurdistanê û sînorê Iraqê û Sûrî bi hevdûr hat vekirin. Fe Tîlaf di baweriya min de ev nerîna wê di cî de yî yanî û gavek di rêk rast de yî. Me dixwest bêtir mewqif hebe lê em karin bêjin ev baş bû yanî. Gelek spas mamoste spasiya dikim. Lê belê pirsekî din jî heye di vê derê de ku em dikarin bêjin gelo piştî ku Heşda Şabî xwe nêzîkî sînorê Rojava kir welatiyên Rojava çi di nav çi metirsiyek de ne çi dilgiraniyek de ye ez dixwazim vê pirsê jî bi kurtasî ji Ebdulbasit Hemo bikim ew jî rêveberek di ENKS û opozisyona Sûriyê de eger mamoste tu jî ji kerema xwe vê pirsa me bersivîne. Çi bes bi kurtî çi metirsî li ser xelkê Rojava heye niha di sînorê Rojava? Zanêke ku ew ev komploya komplek li ser dijî hestê netewî, proja netewî serxwebûna her çar parçeyê Kurdistanê ye. Yani ev planek hatiye danîn de ji bonî Hewlêr bide erdê, Qamişlo bide erdê, Diyarbekir, Mehabad evane komploke bi rastî bi alîkariya dewletên her çar parçeyên dagirker û bi taybet Qasimî Silêman û Îran evane bi Heşdek Şabî li ber bêdengiyeke navdewletî bi rastî îro gelê Kurd xwestibû bi referandomekê bike lê behweriya min de. Ne ji bo referandomê ye, ev plan beriya referandomê hebû. Lê guman ev Heşda Şe'bî îro ne bes li Sûriyeyê de xebatê li Kurdistana Iraqê êrîş dike, li Sûriye dike, li Yemen dike, li her ça li hemû herêmê dike. Ev Hîlalê Şîî îro dixwaze di herêma Kurdistanê bide erdê û berê xwe bide Kurdistana Sûrî bike Behra Spî. Gelek spas mamoste. Belê wek me got Kurdên Rojava li vê derê kom bûne û bêdeng namînin li hember dagirkirina Heşda Şe'bî. Tiştê niha em li vê derê ragihînin ev e, deng li stûdyoyê. Gelek spas Emîn abê.